Ê hûn bibîstî radyoyê Dengî Gel de bin. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş. Gudan hêja îro sisiyê mijdarê 2023 î ne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em bi nûçeyên nîvro li gel we ne destpêkê çend ser nûçe. Malbata Rêber Ocalan îro HDP'ê jî doh ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. Murat Karayilan şerê gerîla yê tunelan modernîze bûye. HPG nasnameya çar şehîdên xwe eşkere kir. Li Parîsê Konferansa Ciwanên Cîhanê dest pê kir. Dubare roj baş were gudan hêja malbatên Rêber Ocalan û girtiyên din ên li Îmraliyê ji bo hevdîtinê serlêdaneke nû kirin. Malbata Rêber Ocalan û malbatên girtiyên din ji bo hevdîtina li Girava Îmraliyê serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Ev 32 meh in ku tu rêbe tu agahî ji Rêber Abdullah Ocalan tune ye. Birayê Rêber Abdullah Ocalan Mehmet Ocalan û Asî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha birayê girtiyên din ên li Îmralê Omer Hayrî Konar, Alî Konar, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka Wêsî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Mafê hevdîtinê yê Abdullah Ocalan ê bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tê astengkirin. Di navbera salên 2021 2023 de her yek jî ji bo sê mehan herî kêm deh cezayên dîsîplînê Li Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din hatin birîn, mafê wan ê hevdîtinê hat astengkirin. Parêzeran di dehê Tîrmeha 2023 de serlêdan kir û dadgeriyê di nozdeh Tîrmehê de bersiv da parêzeran. Dadgerî bêyî ku dîroka wê destnîşan bike got ku cezayê dîsîplînê yê ji bo sê mehan hatiye birîn. Parêzeran herî dawî jî di dehê Cotmeha 2023 de Serî li dadgeriyê da ji bo hevdîtina bi malbatan re serî li Dadgeriya Înfazê ya Bursayê hate dayîn û dadgehê di sêzdeh Cotmehê de bersiv da vê serlêdanê. Dadgehê got ku cezayekî nû yê dîsîplînê li Abdullah Ocalan û girtiyên din hatiye birîn. Dadgeriya Tirk sedema parvenekirina hejmara dosya cezayê dîsîplînê ji wekî dê li ser çapemeniyê were parvekirin nîşan dabû. Hevserok û parlamenterên HDP'ê jî doh ji bo ku biçin Îmraliyê bi piştî daxuyaniyê serlêdan kiribûn, serî li Wezareta Edaletê dan. Hevserokên Giştî yên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan HDP Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan û parlamenterên wan ji bo ku bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê çêkin, Doh serî li Wezareta Dada Tirk dan. Di daxwaznameya serlêdanê de hat xwestin ku di zûtirîn demê de bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê pêk bînin. Heta niha jî hê tu bersiv ji bo HDP'ê jî nehateye dayîn. Endamê Komîteya Rêvebera PKK'ê Murat Karayilan di bernameya taybet de behsa şerê gerîla yê li dijî dagirkeriya Tirk kir. Murat Karayilan behsa modernîzekirina rêbaza şerê tunelan a ji aliyê hêzên HPG'ê ve dike û dibêje me tunel veguherandin kelehên berê û di van kelehan de derbên mezin li dijmin didin. Artêşê NATO'yî ku xwe re dibê ez ê duyem im û hemû çekê serdemê modern destan e û sê sal in mesela nikane li ser Zapê serwerî çêbike. Ev çawa dibe? Xwe ji bo welatê xwe fedakirin li kêlekê wê taktîkekê ye, doktorînekê ye. Doktorînê şer ê tê meşandin heye. Çunku doktorînê şerê me yê nû çi ye? Em şerê tunêl û şerê gerîla dikin yek. Bi hev re dimeşînin. Her du wek bînê mirovekî li ser du lingan dimeşê, hevdi xwedî dikin, hevdi xurt dikin û wisa dikanin li hember her cureyî çek û her cureyî êriş rawestin. Rast e, şerê tunêl yanî dîrokek xwe heye û heta di şerê gerîla de li Çîn, Vîetnam jî hatiye bikaranîn ama ne weke me. Wana ji bo li hember êrişê hewayî xwe biparêzin ya jî xwe veşêrin bi kar tînin. Em ji bo wê jî bi kar tînin û ji bo wek tê de şer bikin jî bi kar tînin. Yanî em tunêlan difertînin wekî kelayê berê. Ev kelayê bin erd in, di kelan de tu şer dikî ne ku tê de tenê dimî. Na tê de derdikevî êrişan pêş dixî, yani ne şerekî parastinê yî êrişê ye. Tu wir dikî bîryargehek wê carê li derdorê wê jî di erazî de tîm hene, ew tîmana jî di pişt re li dijmin didin. Ve wisa ve her du mîzansanekî çê dikin, hevde temam dikin, artêşekî çiqas mezin be ve çiqas teknîka xwe zêde be jî cardî nikone serwerî çê bike. Tunela Şehîd Dogan ev sîda nêzî neheya Şeladizê ye yanî 6-7 kîlometre nêzî ye rê diçêkî. Teqemenê mezin ê ku tê de madê uranyum heye yanî vê re dibên taktîk nukleer wa teqemenê mezin dikin ji bo hilweşîn. Vana gî dikin navê niha ev mesela du hefte ne avê berdinekî. Av li wir nêze tînin avê berdinekî çima ji bo ku Av têkeve tê de gol be dûra elektrîk bidinî însanê di avê bi elektrîk hema derhal jiyana xwe vê ji dest bide ye. Yanî niha hem di sîda de tunêl heye ber xwe dide hem li derdorê we şerê gerîla heye. Li rojavayî Zapê dijmin Ev du sal in şer dike, yek mewzê gerîla negirtiye. Meh nîveke wir re mijûl in, bi teheran lê dixin, bi topan lê dixin, heyana nikan werin ser avê. Berxwedan heye li hemberî wan. Niha divê gelê me vê bizanibe û ve pê bawer bike. Di çarçeva şerê gelî şorişgerî de bi doktorînê niha li qada Zapê tê pêşxistin, Em dikanin dijmin li her deverê têk bibin. Wisa kes nebê dewleta Tirkiyê mezin e, çekê xwe pir zêde ye, nizam çi ye, em jî mezin in. Em ne çûk in. Dibe em bi xwe bawer bikin, bi xeta xwe bawer bikin. Ve wisa em ê biçin encamê. Em nikanin pala xwe bidin tu kesî. Dibe em tenê û tenê pala xwe bidin xwe. HPG şehîdên Xakurkê bi bîr anîn. HPG diyar kir ku çar rêhevalên gerîla li Xakurkê şehîd bûne. Bi berxwedana xwe ya destanî ji bo tevahiya ciwanên Kurdistanê bûne mînak û mohra xwe li dîroka serdemê xistine. Navenda Ragihandina HPG'ê bi daxuyaniyekê derbarê şehîdên Xakurkê de agahî dan. Got, di 24 ê Tebaxa 2023 an de Di encama êrîşên hêzên dewleta Tirk a dagirker de li herêma Xakurkê rêhevalên gerîla Rizgar, Gernas û Hêjar şehîd ketin. Rêheval Rizgar, Gernas û Hêjar li Bakur û Rojava û Rojhilatê Kurdistanê ji bo azadiya gelê xwe di nava refên PKK'ê de bi têgihîştineke mezin têkoşîn kirin û bûn sembola yekitiya gelê Kurd. Li dijî siyaseta taybet û şerê taybet ku bi armanca parçekirin û tunekirina gelê Kurd pêş dixin, rêheval gerîla Rizgar, ê Dimilî Axêv, Gerîla Gernas yê Kurmancî Axêv û Gerîla Hejar yê Soranî Axêv bi rih û hişmendiyeke hevpar ji bo azadiya gel têkoşîn kirin. Di tevahiya jiyan û têkoşîna xwe de bê rawestan û li her qada berxwedanê cih girtin. Ji bo ciwanên tevahiya Kurdistanê bûn mînak û mohra xwe li dîroka serdemê xistin. HPG ji malbatên gerîla û gelê Kurd re sersaxî xwest nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Yadîn Bulut bi nasnav Rizgar Siwar li Xerpêtê ji dayik bûye, dayik û bav Hatîce 24 ê Tebaxa 2023 de li Xakurkê şehîd bû. Kawa Mamo bi nasnav Gernas Qendîl li Dirbêsiyê ji dayik bûye, Dayik û bav Sacîde Ehmed 24 ê Tebaxa 2023 li Xakurkê şehîd bû. Sîrûs Rasteqs bi nasnav Hêjar Bêkes li Tiqabê ji dayik bûye. Dayik û bav Amîne Tofiq 24 ê Tebaxa 2023 li Xakurkê şehîd bû. HPG got, Rêheval gerîla Rizgar Siwar di nava malbateke welatparêz de ji dayik bûye. Malbata Rêheval Gerîla Rizgar ji eşîra Xeylan ya welatparêz e û bi hestên welatparêziyê mezin bû. Piştî ku kekê wî Rizgar ango Emîn Bulut tev li nava refên gerîla bû şehîd ket, Rêheval Rizgar di ciwantiya xwe de dest bi kar kir û di sala 2015 an de tev li nava refên gerîla bû. Piştî perwerdehiya li herêma Xakurkê li her qada berxwedanê têkoşîn kir. û tevahiya gerîlatiya xwe li wê herêmê derbas kir. Heta ku tev li karwanê nemirên Kurdistanê bû jî li her gir û geriyên Xakurkê li dijî dijminê dagirker şer kir û derbên giran li wan xistin. Rêhevar Gerîla Gernas Qendîl jî di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û heta sala 1979 an li Rojava di nava hêzên şoreşa Rojava de têkoşîn kir. Rêheval Gernas di têkoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê de cih girt û piştî têkçûna çeteyan di sala 2016 de Tev li nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya li herêma Xakurkê li her qada berxwedanê têkoşîn kir. Gerîla Gernas heta nefesa xwe ya dawî wekî mîlîtanekî Apoyî yê fedayî têkoşîn kir û tevahî tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Rêheval Hejar Bêkeşî li Rojhilatê Kurdistan di nava malbateke welatparêz de cudayî bû. Hîna di zarokatiya xwe de ji alîkariya malbata xwe dest bi kar kir. Rêheval Hêjar felsefeya Rêber Apo û lehengiya efsanewî ya gerîla zû nas kir û di sala 2016 de tev li nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada şer li dijî dijmin şer kir û derbên giran li dijmin xistin. Rêheval Sîncar deh gulan jî li Rojhilatê Kurdistanê bajarê Bîcarê di nava malbatek welatparêz de ji dayik bû. Rêheval Sincar bi hestên welatparêziyê mezin bû û di tevahiya jiyana xwe de bi têgihîştina milîtaniya Apoyî ji bo azadiya gel gelê Kurd têkoşîn kir. Di 23 tebaxa 2023 de li Xakurkê tevli karwanê nemirên Kurdistanê bû. HPG ji malbata Sincar, De Gulan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir. Namez Rizayî bi nasnav Sîncar Dehgulan li Bîcarê ji dayik bûye, dayik û bav Meryem Ebdullah di sîhê tebaxa 2023 de şehîd bû. Gerîla TV jî dîmenên çalakiya Sekvaniyê weşandin. Gerîla TV dîmenê çalakiya Sekvaniyê ku weşand ê 19 Îlonê li qada berxwedanê ya Girê Cudî ye. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê têkildarî çalakiya segvaniyê ya ji aliyê hêzên Yêja Starê ve hatibû lidarxistin daxuyanî dabû, gotibû 19 Îlonê di saet bîstan de bi taktîka segvaniyê li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Cudî hate xistin û dagirkerek hat cezakirin. Gudanîca dîmenên çalakiya gerîla li ser malpera Gerîla TV dikarin werin temaşekirin. Cîgira Serokatiya Giştî ya Partiya Şoreşger Gamze Taşçi got çareseriya gelek tiştan wê bi azadiya Birêz Abdullah Ocalan pêk bê. Ji bo azadiya Rêber Apo li Amed û Stenbolê deklarasyon hatin eşkerekirin di rojên borî de li her du bajaran jî rola Rêber Apo di çareseriya Kurd a bi riyên demokratîk û aştiyane de hate destnîşankirin. Yek ji kesên ku em îmzeya xwe avêtibin deklarasyona ji bo aştiyê bang Cîgira Serokatiya Giştî ya Partiya Şoreşger Gamze Taşçi bû. Pêşî li ser armanca deklarasyonê Gamze Taşçi vê dibêje, Armanca me piştgiriya ji bo gelê Kurd e. Em dibînin li Rojava, Başûr û Rojhilat li dijî Kurdan êrîş hene. Zihniyeta serdest, faşîzma AKP-MHP sonda tunekirina têkoşîna xwe têkoşîna wan xwarine. Desthilatdarî bi tecrîdkirina li ser Rêberê Gelê Kurd Ocalan peyama xwe dide. Li dijî vê faşîzmê me jî peyama xwe bi deklarasyonê da. Îmzevana Deklarasyona Aştiyê Gamze Taşçi got têkoşîna Kurdan têkoşîneke rewa ye. Em ê jî di têkoşîna azadiyê de cihê xwe bigirin. Ji ber wê em dibêjin azadiya Ocalan wê çareseriyên teqez bi xwe re bîne. Bergudan hêja yekemîn konferansa ciwanên cîhanê dest pê kir. Konferansa Ciwanan ya Cîhanê ku ji aliyê tevna bi navê Ciwan Dîrokê Dinivîsînin ve tê organîzekirin li paytexta Fransa Parîsê îro dest pê kir. Konferansa Ciwanan ji çar aliyên cîhanê 60 rêxistinên ciwanan tevlê dibin. Konferansa ku ji aliyê Ronahî û Tevna Ciwan Dîrokê Dinivîsînin ve tê lidarxistin, xwe dispêre konferansên salên 2015 û 2019 yên li Amed û Kobanê pêk hatibûn. Di konferansê de gelek mijarên li ser xerabûna avhewa û ekolojiya cîhanî û bergiriyên vê, pirsgirêkên ciwanan û jinên ciwan û çareseriya wan li hember kiryarên kapîtalîzmê yên li dijî xweza û mirovahiyê, çareserî û her wekî din têne guftûgokirin. Wê konferans heta pêncê mijdarê bidome. We'll hear the voices of those dying of hunger and thirst. Berê gudanê jem hewl didin xwe bigînin Parîsê konferansa ciwanan ji bo agahiyê dawî ger telefona me çareser bibe em ê careke din li ser wê mijarê rawestin em niha nûçeyê xwe din didomînin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murad Karaylan Di bernameya taybet ya Stêrk TV de li ser şerê di navbera Hamas û Îsraîlê de jî axivî. Murad Karayilan eşaret bi modela neteweya demokratîk ya Rêber Apo kir û got Erdogan du rê di rû nêz dibe şerê navbera Hamas û Îsraîlê ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne li ser xwîna gel amadekariya hilbijartina şaredariyê dike. Erê niha şerê dewleta Îsraîl û Hemasê de li Xezayê dibe em jî dişopînin. Di pirsgirêkên civakî de şîdet û kuştin ne çare ye. Çawa yê Kurdistanê wisa ye yê Filîstînê jî wisa ye. Û em hêvî dikin rokê berê zû şer bisekine, bi diyalog biçin encamê. Yanî ev şer ji bo her du haliyan jî giran tê. Û û ne ew e. Çareserî pêş naxe, pirsgirêkê hîn kûr dike. Ev pirsgirêk pirsgirêkeke dîrokî ye, yanî ne a hîro ye. Dîrokek xwe heye ve ev bi halî hevdu bikujin çareser nabe. Rêber Apo ji bo pirsgirêkê Kurd û ji bo pirsgirêkên tevayî heremê ê Îsraîl, Fîlîstîn jî daxil. Proje pêşxistiye yanî paradîgmê Rêber Apo da çareseriyê pirsgirêkê navber gelan heye. Divê gel çand, bawerî hevde qebûl bikin û hevbeş bikanibin bi sîstema demokratîk konfederalîzm, demokratîk netewe bi hev ra jiyan bikin. Gelên herêma Rojhilata Navîn yanî ji şerê dî wesiyayê ye. Çare di perspektîfê Rêber Apo de heye, divê mirov ser wê rawestê. Em tiştê bêjin va qisê de ev e. Ê niha te ew ê Erdogan pirsî, ê wî ew tucar e yanî Erdogan. Li Kurdistanê li ser xûna Kurd dixwaze hilbijartinan qezinc bike, desthilata xwe ava bike. Netewperestiyê û şovenîzmê geş dike, germ dike, dijberî çêdike. Îşte ez dijî Kurdan şer dikim, min xwest Kurd kuştiye, ez ê hîn jî bikujim, ez ê hîn jî biçim ser. Bi vê dixwaze hestên şovenîst di civakê de geş bike û desthilata xwe mayînde bike. Heman tiştî bi şiklekî berûva jî li Fîlîstînê jî dike. Yani li Fîlîstînê jî xwînî tê rijandin li ser hesabê siyasî dike. Îşte dibêje ez li Hemasê li xwedî derdikevim, li Filîstîn li Mislimanan xwedî derdikevim. Ew çaxê bütün Misliman ger rayê xwe bidin min, ew niha hesabê hilbijartina heremî dike, a şeş mehedîn dike bibe, yanî di 31 Adar 2024 an de dike bibe. Yanî dixwaze ji va şerî navber Hemas û Îsraîl de sûd wergire pê Hilbijartinê bi ser bixîne. Yanî ev qas qirêj nêz dibin, dirû nêz dibin, sextekar in yanî. Sextekariyê dike. Mirov samimiyeta wî qet û qet nikane bawer bike. Dibe gelê me yê Ereb jî ê Fîlîstîn jî pê bawer nekin. Ev ticarek e. Bergudanê ja li ser konferansa ciwanên a cîhanê em anha diçin Parîsê. Ji ciwanan Heval Kamîlo Kamîlo li ser xeta telefonê. Heval Kamîlo Dem baş. Dem baş. Heval Kamîlo gelek spas dikim ji konferansê hûn ê çi ji me re ragihînin dest pê kir ez barim serê vê sibehê. Wê îro di konferansê de çi were guftûgo kirin beşdarî çawa ye hejm wekî hejmar jî dikare bi ragihînin baş dibe. Tamam. Tamam. Destpêkê konferansa. Heyecanekî pir mezin bû. Gotinên destpêkê ji bo vekirinê vê konferans çêbûn ji aliyê komîteya amadekar. Niha jî dîvan dekan de dimênekî ji heval Ozgur Şerger xelas bûye bi ku bi îngilîzî hatibû bergerkirin se ku vê konferans pîroz dikir û di niha demê pêş de panelê dest pê bikin. Heval Kamîlo wekî hejmar tiştê ku we we hêvî dikir we dixwast ew hejmar hatiye ji bo beşdaran ji alî beşdaran be. Hevalên ku Ji bo anîna nûnerên xwexistina me gelek astengî jiyan kir ev rastiyekê. Gelek ji wan taybet ji welatên wek Afrîka ji Hindistanê asteng bûn. Dîsa jî çiqas zehmetî jî hebû niha hejmarekî ji 150 kes zêdetir heye. Yanî ji derdorê 50 rêxistinên cuda cuda. Belê. Hûn îro li ser kîjan mijaran radiwestin di konferansê de? Taybetî ser nasnameya ciwan e. Em ê çawa dikarin beramberî modernîteya kapîtalîst jiyan bikin, diyar bikin û em ê wek ciwanan em çawa dikarin Rolê xwe hem bere ji têkoşîn bikin, çawa dikarin diyar bikin û. Heval Kamîlo li wê derê ji aliyê ziman ve ji bo ku hemû ciwan hevdu fêm bikin çawa pratîk dikin? Mekanîzmekî heye ku bi derguhe bi kolaxlûk dikarin bi zimanê xwe tiştên ku tên gotina dibihîsin. Yani eger ku bi kurdî were axaftin İspanyolî gudar dikin yani İngilîzî yani İtalyanî bi zimanê xwe û eynî jî dema diaxivin bi zimanên dîtir jî tê vegerkirin. Heval Kamîlo ev konferanseke dîrokî ye mirov dikare bi vî rengî binirxîne. Yekemîn car konferanseke bi vî rengî pêk tê. Li ser konferansê armanca wê tu dikare nêrînên te çi ne, nirxandinê te çi ne? Rastê konferansekî dîrokî ye encamê kedê salane yê ku hevala dikin, yê ku vê paradîgma amade dike û taybetî serokatî bi ked û emeke xwe li zindanê de jî û di di hemû tekoşîna xwe de diyar kiriye. Ji bo wî ji bo me heyecanekî pir mezin ku em niha bikaribin wî pêk bînin û hemû van kedan vala derneketîbûn niha bigihîjin encamê û yekîtiya ciwanên cîhanê bikaribin Gav bi gav ava bikin. Belê. Ji bo Rêber Apo vê keda xwe li derve bi azadî bi azadî bide meşandin ciwan dikarin çi bikin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo? Di wan nirxandinên ku heya niha çêbûn û yekê peşî de jî çêdibin yek tiştên ku her em dibihîzin xwedî derketinekî ji Rêber Apo ye. Ne tenê naskirina wî wek wek fikarekî wek rojşoreşgerekî zêdetir Wek rêveberê xwe jî dîtine. Ji her aliyê dinyayê jî ve deng hediye dibe dibe û taybet famkirinekî kûr ya çima pêwîst e Rêber Apo were bi azawayekî fîzîkî were azadkirin. Em bi rastî di vê rastiyekî de ber bi çavê û em jî gelek enerjî jî bê digirin. Baş e. Gelek spas dikim heval Kamîlo Torres, endamê Komîteya Amadekariya Konferansa Ciwanan. Dem baş xebat xweş em wê bişopînin sibê û dizbêjin. Gelek spas ji we re. Dem baş. Xewet. DFG got 12 rojnamevan hatin binçavkirin, sê rojnamevan hatine girtin û 2002 nûçe jî hatine astengkirin. Komeleya Rojnamevanan ya Dîcle Fira DFG rapora binpêkirinên mafan ên li dijî rojnamevanan ya meha Cotmehê parve kir. Got di meha Cotmehê de 12 rojnamevan hatine binçavkirin, sê hatine girtin, 119 jî hatine darizandin, 2022 nûçe û 682 naveroka parvekirinên medya dijîtal jî hatine astengkirin. DFG destnîşan kir ku kesên ku qadên rîskê û di şerên li gelemperiya cîhanê çêdibin de hedef tên girtin, rojnamevan in. Di şerê Îsraîl û Filistînê de di nava mehekê de zêdetirî sîh rojnamevan hatin kuştin. Li Tirkiyê jî meha Cotmehê ji aliyê rojnamevanan ve xerab derbas bû. Herî dawî yekê mijdarê nivîskarê. T 24 Tolga Şardan ji ber nûçeyekê hate binçavkirin, Dilşah Kocakaya jî ji ber beşdariya kampanya piştgirê Ozgur Gundemê bûbû hate girtin. 63 xebatkarên çapemenî û medyayê di girtîgehan de ne. Gelek rojnamevan jî hatin binçavkirin û rastî muameleyê xerab hatin. Di meha cotmehê de RTUK'a ku wekî komîsyoneke qedexekar tev digere, biryarên cezakirina qenalên televîzyonan dide. Hewldanên kontrolkirina rojnamevan û saziyên çapemenî her ku diçe zêde dibe. Eger rojnamevan azad û ewle nebin, kesên welat bi rê ve dibin jî di nav de tu kes ewle û azad nîne. DFG got em dubare dikin destê xwe ji rojnamevanên ku yekane armanca wan ew e ku nûçeyên rast ji raya giştî re ragihînin vekişînin. Bihêlin ku pênûsên azad zêdetir bibin û rojnamevaniyeke baştir bê kirin. Ji bo vê jî divê hemû derdorên demokratîk li dijî vê rejîma zordar dengê xwe bilind bikin û rojnamevanan biparêzin. Hevserokê Îhadeya Colemêrgê Musa Bor got ku ev heft sal in li Colemêrgê çalakî têne qedexekirin, ji ber qedexeyan tevahiya gel di bin tecrîdê de ye. Li Colemêrg û navçeyên wê hê jî pêkanînên OHAL'ê berdewam dikin. Di heft salên borî de zext, muameleya xerab û binpêkirinên mafan gelekî zêde bûne. Hevserokê Komeleya Mafê Mirovan ya Îhada Colemêrgê Musa Bor rewşa bajêr û binpêkirinên mafan ên li bajêr nirxandin. Musa Bor radigihîne ku li ser her girekî bajêr baregeheke leşkerî hatiye avakirin. Dibêje li ser riyan deh kîlometreyan carekê nuqteyên leşkerî û polîsan hatine çêkirin. Li gel vê piraniya zozan û geliyên herêmê di bin navê Herêma Ewlehiya Taybet de hatine qedexekirin. Her wiha hema bibêje heft sal in li bajêr 15 rojan carekê lidarxistina çalakiyan tê qedexekirin. Ji xeynî akp û MHP partiyên siyasî yên din û rêxistinên civaka sivîl ji bo lidarxistina çalakiyan divê destûrê bigirin. Derheqê muameleyên xerab de jî Musa Bor dibêje, Îşkence li vî bajarî veguheriye tiştekî rûtîn. Polîs û esker îşkence li welatiyan dikin. Derî tên şikandin, zar û zêçan li erdê dirêj dikin, tundiyê li ferdên malbatan dikin, zarokên biçûk di bin bandora tundiyê de dimînin. Colemêrg û navçeyên xwe wekî ku bûne zindaneke servekirî dor lê hatiye girtin û gel jî tê tacîzkirin. Girtin bi xwe dezenformasyon e. Dîrektorê MLSA Parêzer Veysel Ok diyar kir ku girtina rojnamevan Tolga Şardan û hemû rojnamevanan ji ber qanûna dezenformasyonê bi xwe dezenformasyon e. Ew dixwazin çavkaniya agahiyan jî ew bi xwe bidin. Pêşnûme qanûna li ser guhertina di hin qanûnan û qanûna çapemeniyê de avakirina bingeheke bêhiqûqî ye. Xala belavkirina agahiyan jî rasterast ji bo pêşîgirtina rastiyan e. Li gorî wan belavkirina agahiyên şaş wê bibe sedema cezakirina ji salekê heta bi sê salan. Ev xal li dijî destûra bingehîn e. Parêzer Veysel pirsa kî wê biryarê bide ku kîjan agahî şaş e? kir û got di nava sîstema dadgeriya Tirkiyeyê de dadgerek xwedî wê erkê nîne. Di dewletên hiqûqa demokratîk de tiştekî wisa çênabe. Tirkiye endamê Konseya Ewropa ye û yekane welat e ku ji bo raman û ragihandinê mirovan bi taybetî rojnamevanan ceza dike. Weysel Ok di dawî de got ev qanûn azadiya fikir û mafê bidestxistina agahiyan û belavkirina agahiyan ji holê radike. Ev jî wê hemû çalakiyan û hemû nivîsên alternatîf û rexnekirinê krîmînalîze bike. Bûyera Tolga Şardan jî ev e. Di nûçeya Tolga Şardan ya li ser MÎT'ê de çavkanî jî heye, dîsa jî ew girtin. Dixwazin li rojnamevanan ferz bikin ku ji bilî gotinên fermî yên desthilatdariyê tiştekî din nenivîsin. Di mehekê de sê kolber hatin kuştin û 27 jî birîndar bûn. Di meha cotmehê de li ser sînorê Bakur û Rojhilatê Kurdistanê di encama gulebarana leşkerên Îran û Tirk de sê kolber hatin kuştin, 27 kolber jî birîndar bûn. Malpera Kolber Newsê ragihand ku gelemperiya bûyerên kuştin û birîndarkirinê li sînorê Îranê çêdibin. Yek ji kolberên ku hatiye kuştin jî hê di bin 18 salî de bû. Malpera Kolber Newsê da zanîn ku di deh mehên destpêka sala 2023 de di encama êrîşên çekdarî yên li ser sînorê Bakur Rojhilat de herî kêm 25 kolber hatine kuştin yên herî zêde hatine kuştin jî ji bajarê Kirmanşanê ne. Bîlançoya şerê Xezayê giran dibe. Wezareta Tenduristiya Filîstîn û Wezareta Tenduristiyê ya Îsraîlê têkildarî bîlançoya dawî ya kuştî û birîndarên şer daxuyaniyên cuda dan. Wezareta Tenduristiya Filîstînê diyar kir ku ji destpêkirina şer û vir ve li Şerîda Xezayê 8525 kes hatine kuştin. Ji kesên ku hatine kuştin 3542 zarok, 2187 kes jî jin in. Her wiha diyar kir ku li gorî bîlançoya nû di nava 24 saetên dawî de bi sedan kesên din jî hatine kuştin. Li aliyê din Wezareta Tenduristiya Îsraîlê jî hejmara kuştî û birîndaran ragihand. Wezaretê diyar kir ji ber êrîşên Hemasê heta niha 1400 kes hatine kuştin, ji van 308 kes leşker in û nêzî 5000 kes jî birîndar bûne. Li aliyê din Îsraîlê got ku dorpêç temam bûye, agirbest ne di rojevê de ye. Di roja 28 ya şerê Îsraîl-Filîstînê de Serfermandarê Artêşa Îsraîlê Herzî Halevî daxuyanî da, got hêzên me li navenda bakurê Xeta Xezayê ne, bajarê Xezayê dorpêç kirine, êrîşên bejahiyê kûr dikin û di rojevê de agirbest tune ye. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamîn Netanyahû jî diyar kir ku şerê wan ê li dijî Xezayê ji bo wan rê li ber maliyeteke aboriyê vekiriye û got bêyî ew bêyî wan em bikevin gumanan em ê maliyetê sererast bikin û hemwelatiyên xwe tengezar nekin. Em ê pereyan li her kesî belav bikin. Hamasê jî daxuyanî da diyar kir ku Xeza wê bibe laneta Îsraîlê û leşkerên Îsraîlê. Got em ê cenazeyê leşkerên wan di kîsan de li wan vegerînin. Li aliyê Li dijî hêzên xwe da Pentagonê hefteya borî destpêkê Serokê Tevgera Sedir gelek rayedarên din ên Şîa yên Iraqê bang kirin ku hêzên Amerîka ji Iraqê derkevin. Ji wê demê heya niha jî Zêdetirî 20 caran êrîşî baregehên Amerîka yên li nav xaka Iraq, Herêma Kurdistan û Sûriyeyê hatiye kirin. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Amerîka Pentagon Pat Ryder di daxuyaniyeke çapemeniyê de bal kişand ser gef, êrîş û bangên rayedarên Iraqê ên ji bo derketina hêzên Amerîka ji Iraqê. Rat Ryder got, Em bangên ji bo derxistina hêzên me ji Iraqê dibihîsin. Mayîna hêzên me ya li herêmê li ser daxwaza hikûmeta Iraqê ye, ev jî bi armanca alîkariya hêzên Iraqê ye. Ryder li ser êrîşên dema dawî yên li ser hêzên wan tên jî got, êrîş wê bê bersiv nemînin û em ê hêzên xwe biparêzin. Di 26 ê Cotmehê de 26 êrîş li dijî hêzên me hatin kirin, ji van sê êrîş li Iraq û pênc êrîşên din jî li Sûriyê çêbûn. Hêzên me ji bo berjewendiyên hemûyan û rêgiriya serhildana komên çekdar li herêmê ne. Li aliyê din li gorî medya Iraqê doh bi şev jî tevgera El Miqaweme El Îslamiye ya Iraqê baregeheke hêzên Amerîka ya li bajarokê Herir yê bi ser Hewlêrê û baregeheke leşkerî ya Amerîka ya li Şedadiyê ya başûrê Hesekê jî kirine hedef. Baregeha li Şedadiyê bi balafirên bê mirov û baregeha li Herîrê jî bi du moşekan hatine hedefgirtin. Li Îranê agir bi navenda detoksê ket herî kêm 27 kes mirin. Li gor ajansa Mîzan, Mîzan Online dadgerê sereke yê eyaleta Gîlanê Îsmaîl Sadegî ragihand ku li bajarokê Langarot yê eyaletê ku dikeve bakurê Îranê li navendeke rehabilitasyonê ya ji bo bikarahênerên narkotîkê şewat derketiye. Di encam de herî kêm 27 kes mirin. Rayedar ragihand ku 12 kes jî birîndar bûne û ew rakirine nexweşxaneyê. Li ser sedema şewatê jî lêpirsîn hatiye destpêkirin. Û em çavekî li rojnameyên erebî bigerinin gudan hêja. Rojnameyên erebî yên îro dibêjin Erebistana Siûdî ne amade ye ku li hember Washingtonê derkeve. Rojnameyên erebî yên îro li ser têkiliyên Amerîka û Siûdî di şerê Xezayê de aloziya Îran û Amerîkayê û rewşa Lubnanê rawestiyan. Rojnameyê El Ereb bi ser navê Wezîrê Parastinê yê Siûdî ji bo mayîndebûna hevkêşeya parastinê li hember berjewendiyan li Washingtonê ye nûçeyek nivîsî. Rojnameyê diyar kir ku serdana Wezîrê Parastinê ya Erebistana Siûdî Mîr Xalid Bin Selman ya bo Dewletên Yekbûyî yên Amerîka bi hewldana berjewendiyên xwe di ser her tiştî re bigire û gavekê ji bo damezrandina. guhertina siyaseta Siûdî ye. Li gorî rojnameyê ji serdana Mîr Xalid Bîn Selman ya bi Washingtonê aşkere dibe ku Erebistana Siûdî di kîjan rewşê de dibe bila bibe ji DYA'yê bi dûr nakeve. Rojnameyê anî ziman ku her du aliyan li ser hevkariyê, piştevaniya ewlehî, îstiqrara herêmî û navnetewî nîqaş kirine. Rojnameya Şerq El Ewsat jî di nûçeya xwe de behs kir ku ger şerê li Xezayê fireh bibe, aliyên li Îranê metirsîdar in ku Îran û Amerîka yan jî Îsraîl li hember hev derkevin. Li gorî rojnameyê berpirsên Îranê ji ber nêzîkatiye wê ya li şerê Xezayê rexneyên tund li rêveberiya Amerîkayê kirine. Û em ê bi vê nûçeya çandî nûçeyên xwe nîvro bi dawî bikin. Koma zarokên Aryen li Antalyayê konsera payîzê li dar xistin. Konser li navenda çandê ya Yenî Mahalle ya navçeya Kepezê hat lidarxistin. Gelek kes tevlî konserê bûn. Piştî konserê li dijî polîtîkayên pişaftinê li ser girîngiya zimanê kurdî hate sekinîn û nîqaş hatin kirin. Em bi vî awayî xatirê xwe ji we dixwazin ku dan hêja heya nûçeyên saet çardan bimînin di xweşiyê de.